Îradeya hevpar a gelan hat pêşxistin. Beramber daxwaza jiyana azad, êrîşên talankirin û wêrankirinê û dagirkeriyê xwedî helwest in. Beramber her cure rengên şer, êrîş û dagirkeriyê, bi taybet beramber tund û tujiya li ser jinê tevkujîn didin meşandin. Beramber destdirêjiyê û tecawîz, tacîz, tundî û tujiya hundirê malbatan, tevzewacî, di temenên piçûk de zewaca zarokan, miqabilê vane tevkujîn dide meşandin. Hemû jinên cîhanê ku miqabilê tund û tujiyê tên, bi wan re di nava hevsengiyê de ne. Beramber tund û tujiya li ser jinê di nava hemû platforman de cihê xwe digre. Ji bona ku jin were parastin û ji bona ku bikaribin di warên azad de jiyan bikin, ji wan re cih tê amadekirin. Di qada çandê de ji bona ku jin were perwerdekirin, grûbên govendê yanî dîlan, muzîk, wêne û her wekî din. Ji bona jinên ciwan perwerdeyên cinsiyetparêziyê û qad werin vekirin. Ji bona zarokan bona havînê wargehên wargeh werin vekirin. Baxçeyên arî ji bona werin xebitandin werin amadekirin. Ji bona zarokên keskesûra alan yên ku temenê wan dibe 16 salî cihekî taybet were dîtin an jî di warên meslekî de hîn jî werin peydakirin da ku werin perwerdekirin. Hemû weqfên jin yên Rojhilata Navîn û her wekî din bikaribin werin gel hev. Hemleya perwerdeyê ya waş yanî weke atolye, civîn, semîner, civîn, semîner werin çêkirin. Pedagojî hin dîtir were komkirin. Ji bona xizantiyê waş û meslekî perwerde yên madî û manevî de beşekî ji maliyê ji wan re were veqetandin. Jinên xizantiyê jiyan dikin bikaribin perwerdeyên meslekî re derbas bibin û bibin xwedî meslek. Perwerdeya perwerdeya demokratîkkirina malbat û guhertina zilam were esasgirtin. Ji bona kevneşopî were parastin, ciwan were perwerdekirin. Hûn tevlî dibin, em bixin dengdanê de kesê ku tevlî van biryara dibin destê xwe rakin. Temam bi giştî ye spas. Biryarên me jî tesbît dibin. Hinek di komîta de bûn jî aniha ketin asta rêveberiyê de. Ser vê esasî her pênc hevalê me fermî dikevin rêveberiya teng ya Weqfa Jina Azad li ser asta Sûriyê. Ji bo wa jî em serkeftinê dixwazin, em pîroz jî dikin.